Di serî de salvegera Partiya PYD'ê, Partiya Şehîdan, kete sala xwe yê 22 yan. Em li tevahî hevalên şehîd û li Rêber Apo pîroz dikin. Li şopdarê ê ku xeta azadiyê dişopînin em li wan pîroz dikin. Bi rastî PYD'ê tekoşînekî xwe yê mezin him di Sûrî de him li derveyî welat gelek tekoşîn û gelek xebat da meşandin. PYD'ê tê naskirin partiya şehîdan ku partiya siyaset bike him li hundirî welat him li derveyî welat. Belkî gelek zor û zehmetî jî hatin dîtin. Me dî ku çawa di serî de pêşengên jin hatin hedefgirtin, Şehîd Şîlan û bi dehan şehîdên ku ji bona vê sîstema vê partî xort bikin û ji bona ku sîstema hevseroketî tê de xort bikin belkî gelek bedîlê giran û biha hatin dayîn. Lê me dijî çawa ku dema Partiya PYD'ê hate avakirin di serî de wekî hereketa jin hate hedefgirtin û hat şehîdxistin. Belkî em kanin bêjin, em nikarin hîro bêjin dijminê gelê Kurd, lê dijminê proja netewa demokratî dixwestin ku va proja têk here. Lê wekî hereketa jin, wekî ê li pê fikr û felsefa Rêber Apo ku Rêber Apo proja netewa demokratî pêşkêşî gelan kir ku hîro jî tekoşîna wê, xebata wê ku çawa em kanibin pratîk li erdê pêk bînin, Pêşengkî jî hevalên PYD'ê jê re kirin. Belkî bi dehan me got heval gihîştin asta şehadetê. Taybet jî ku çawa em vê rêxistinê xurt bikin. Belkî li dinyayê taybet em kanibên di hindîrî Sûriyê de digotin siyaset xeta sor e. Vê kes nehêlê siyaset bike. Em jî dibînin di cîhanê tevahî de û di Rojhilata Navîn tevahî de her şerek tê qewimandin, her civakek rastî komkujiyan tên. Lê di encam de bi siyasî çareser dibe. Em jî hîro li herêmê Bakur û Rojhilatê Sûriyê ku belkî di 22 salan di encamê wê de ku gelek xebat û gelek tekoşîn hatin meşandin ku ji bo em çawa vî gelî qinaet bikin, çawa rastiya dîrokê ku her tim jin rastî komkujiyan dihat ku em rastiya gelê xwe pê bidin fehmkirin. Belkî bi dehan şoreşê Kurdan hatin çêkirin. Lê ema ji ber siyasetên pir qirêj di serê wan dihatin meşandin ku nikabûn tam ji ger re bibana îfade û em zanin jî siyasetê hîro li tevahî dinyayê tên hedefgirtin ji bona ku gel hêza xwe, ew pratîka xwe, ew zimanê xwe, ew nasnama xwe yê siyasî were windakirin. Lê em wekî Bakur û Rojhilatê Sûrî di hindîrî Sûrî de û li dervayî welat wekî PYD'ên pêşengên PYD'ê Ku rastî jî kanibûn tekoşîn bikirina ji bûna va sîstema batarûşkandin, sîstema me got sîstema hevseroketî ku hîro jî em dibînin hîro li sahên siyasî him di elaqatê xaricî him di elaqatê daxilî ku rolekî PYD'î sereke heye ku di encamê wê de ku rêbeverî xweser hate avakirin. Rastî jî ê ku tekoşîn û û berhemên kedên pir mezin da, dîsa partiya PYD'ê partiya şehîda bû. Ji ber em ne partiyekî klasîkî ne, em partiyekî bi salan in, yanî emrê wê partiya me kete 22 salan ku em hîro berhemê wê li tevahî dinyayê bela dikin. Rastî jî ji bo ku em terîfa Partiya Ketiya Demokratîk PYD'ê bikin, partiyan gelan bikin, bi rastî em di serî de em parastina nirxên gel dikin yanî em dixwazin şoreşa xwe, siyaseta xwe, partiya xwe em bi gel bidin naskirin. Belkî yanî bi dehan partî hene, bi hezara partî li ser astê Rojhilata Navîn hene, lê her kes em zanin xizmete bercewendî şexsî û bercewendî dewletê dike. Lê em tenê partiya yekemîn, belkî gelek partî jî hewildanê xwe hebûn ji bona ku xizmetî civakê bikin, lê a ku bi rastî jî li kêlek civakê yekser sekînî a ku dixwest Siyaseta heyî bi gel bidê naskirin partiya PYD'ê bû. Yanî em dibêjin em partiyekî gel in. Em partiyekî hîvî didin însana, em hîvî didin jiyanê ku em çawa kanibin rastî bixebitin, çawa em kanibin tekoşîn bikin. Berî her tiştî yanî em em partiyekî ehlaqî ne, em partiyekî civakî ne. Ji bo ku em rastiya civakê pê bidin naskirin hemû hewldanê me çêbûn him di milê perwerdeyê de, Him di milê komînan de ku hetanî niha jî belkî 14 salên di şoreşê de ku me pratîk li erdê pêk anî, ew jî di rî komîna re bû ku çawa em kanibin xizmet xizmet bikin, ku çawa em kanibin rastî heyî bi gelê xwe bidin fehmkirin. Yanî şoreşa me şoreşekî proja netewa demokratî ye a ku pir al, pir reng, pir netew tê de xwe digirin û em partiya PYD'ê ne partiya tenê kurdan in. Em partiya tevahî pêkatîn ku hîro. Li Rojava, li dervayî welat xwe di vê partî de, hêvî xwe di vê partî de dibînê. Em partiyekî ne partiyekî qewmî ne. Em nabêjin tek al, tek ziman, tek netew. Lê em dibêjin hemû netew ku kanibin çawa bi hevdi re parastinê bikin, çawa bi hevdi re kanibin yeketî xurt bikin. Niha belkî em dibînin jî gelek êrîş li ser partiya me tê kirin. Belkî serî de mesele em kanin bêjin gelek caran li ser ragihandina dewleta Tirk ku dibêjin Qesedê PYD ye, ku dibêjin hêza hundirîn PYD ye. Lê em zanin jî em partiya siyasî em partiya vî gelî ne yanî ê ku em bikin ji bo vî gelî em ê xizmet bikin. Em him di milê parastinê de em ê parastin bikin, him di milê siyaset de em ê siyaseta xwe, siyaseta heyî, siyaseta Ku me got bi dehan heval ji bo vê partiyê xort bikin, gihîştin asta şehadetê. Em kanin mînakê wê jî bêjin. Mesela mamoste Osman Dadelî însanekî di Kobanî de dihate hezkirin. Çi piskirêkê gelên Kobanî hebûn yekser li ser navê Partiya Ketiya Demokratîk mudaxile dikir. Dihîştin ku şerê navxweyî di nav gel de were çêkirin, were rawestandin. Yanî êrîşek li ser vî gelê ji kîjan milî de jî bata kirin, mamoste Osman yekser lê xwedî derdiket. Mesela em kanin bêjin Şehîd Şîlan bi rastî jî ewqasî tekoşîn kir ku ji bûna jin bibe xwedî nasnamakî siyasî. Niha hebûna jina, rola jina pir muhim e. Yanî jin lazim e xwedî nasname be, kanibe xwe îfade bike, kanibe şoreşa ku hîro seroketî behs dike, şoreşa netewa demokratî bi tevahî gelên gerdûnê bide naskirin. Ji ber em hîro dibêjin şor yanî proja netewa demokratî xelaskirina dewletê desildarî ê ku hertim gel dibe qurbanî wê. Lê tenê Partiya Yeketiya Demokratîk PYD ê ku ji bûna gel çawa xizmetî jiyana xwe bike, çawa li jiyana xwe xwedî derbikeve, eynî demê jî kanibe çawa li aboriya xwe xwedî derbikeve. Yanî em kanin bêjin Em di serî de perwerdekirina însana ew jî ji me wekî partî tê xwestin yanî tekoşîna vî gelî. Em zanin gelê me gelekî berxwedêr e. Em zanin fikr û ramanê Rêber Apo fikrekî gerdûnî ye, ne fikrekî tek ji bûna gelên Kurd e. Belkî pêşengtiya wê gelên Kurd kir, jinên siyasî jinên Kurd kirin. Lê ema hîro her kes jî xwe di vê di vê partî de hêvî dîbinê. Ji ber hêviya jiyanê dîbinê. Me got jî belkî bi dehan û bi sedan dewletê desildar dema şerekî ji tê kirin yanî her kesî xwe li ber wî gelî ba dide. Lê yekemîn em kanin bêjin ê ku niha bi hêza xwe, bi quweta xwe, bi hezkirina xwe bi vî gelî rê va partiya ye yanî. Bi rastî niha ji bo PYD bû hêza çareserî teybet ji bo jinan. Yanî em kanin bêjin dewletê reesmalî ne tenê di Sûrî de di tevahî dinyayê de ku jin nikane siyaset bike, jin nikane bibe hêza çareserî ji bo rojevên siyasî. Lê hîro em dinêrin li Bakur û Rojhilatî Sûrî jin bû rolekî esasî him di milê parastin de him di milê siyaset de. Û em kanin bêjin dehan jî mînakê jin hene ji bona ku siyaseta jinan Yanî mîj bibe mîjiyekî çareserî ji bo jin siyaset bike, jin bibe xwedî hêzekî. Rastî hêza li cem jinê hêzekî pir mezin e, quwetekî pir mezin e. Kanê siyaset bike, kanê nerm bike, kanê eşq bike, kanê eynî demê jî aloziya heyî çareser bike. Lê hingî wanî hatibû tewsandin in û jin bê bê hêz e. Lê tam hîro piştî ku partî her çû hêza xwe meztir bû, her çû Belkî bi hezaran, bi dehhezaran endamê xwe yî jin di nav gel de çêkirin ku gel naskirina xwe ji ji siyasetê re ku siyaset hebûn û tunebûna jiyanê ye. Dema tu bibî însanekî siyasî tu kanî him em kanin bêjin di malbata xwe de siyaset bikî hetanî ku tu kanibî bi elaqatê derve re hevdîtin bikî, tu kanî bi dehan partiyan çêbikî lê ema partî Li ser esasî ku proja proja jin bê, di hîndirî wê de jin bibe xwedî rolekî siyasî. Belkî niha bi dehan jin û bi hezaran jin di sazî me de kar dikin, ema nasnama wan î siyasî dibêjin em Partiya Yeketiya Demokratîk PYD ne. Yanî em partiya hêvî hêvîyên pir mezin in. Ji ber kes li nirxên vê civakê xwedî dernediket. Taybet jî rola jin di siyasetê de hatibû tewsandin. Nedihîştin jin Yanî hilma azadî hilm bike. Lê piştî hebûna xwe fehm kir, çima dewletê ji me re digot siyaset xeta sor e. Ji bûna ku jin zanistiya xwe di nav civakê de, em dibêjin û Serok Apo jî dibêje, dibê heger civak azad bibe, yanî jin azad bibe, vê civak tevahî azad bibe. Ê ji ber jin hebûna xwe di siyasetê de dibîne. Lê ema. Em zanin jî tiştekî ku ji bona fahîdeyê li vî gelî bike, ji bo faydê li hêza vî gelî bike, him di qanûnê navnetewî de him jî teybet di Sûrî de em kanin bêjin dihate binpêkirin. Yanî teybet jî em kanin bêjin dixwastin rola jin jin bê hêz bimînê. Jin nebe xwedî hebûn. Lê em hîro wekî partî me got belkî di berhemê vê şoreşê em bê salvegera Partiya Yeketiya Demokratîk a 22 salan Berhemê wê Rêveberê Xweser hate avakirin, di serî de jî sîstema rêve sîstema hevseroketî tê de hate çêkirin. Rola jin vê di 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 vê îdarê de çi be? Vê hebûna jin ji bona vî gelî çi be yanî? Em ji ber dibêjin em partiya gelan in. Em partiya ku em em azadiya vî gelî pê bidin naskirin. Belkî em dînin jî niha heta niha bi sedan şoreşên pêşengên vên civakê ê ku ji bona vê proja rêveberê xweser xurt bikin, sîstema hevseroketî xurt bikin, me dî jî ku çawa yekser hatin şehîdxistin li ser destî dewleta Tirk. Taybet niha merhele merhele gelekî hesas e. Piştî banga Rêber Apo kirî a Civaka Aştî û Demokratîk, bi rastî em vê kanibin çawa îfade bikin ji bo gelê xwe? Em kanin lê bikin manevîsto demê dawî ku Serok Apo ji bo vî gelî rê kir. Vê rola gel çi be ye? Vê gel çawa kanibê siyaset bike? Kanibê çawa şerê heyî ji Rojhilata Navîn rake? Yanî seroketî dema behsa vê merhelê kir, behsa merhela aştî û civaka demokratîk kir, rola jin tê de çi ye? Ku bi sedan salan ku jin hatî tinekirin, hatî bêhêzkirin. Lê em dibînin jî ku hîro di vê projeyê de di serî de azadiya jin, vê jin çawa bibe xwediya azadî, vê çawa bibe xwedî siyaset. Yanî merhele me got gelekî hesas e, teybe jî em kanin bêjin niha di hindîrî Sûrî de. Yanî vê rolê me wekî partî çi be? Ku em kanibin rastî jî vê manîvîstoyî bi tevahî gelê xwe bidin naskirin çima seroketî di vê merhelê de Seroketî bi salan e di hundirî zîndana Îmraliyê de ku her tim dibêje şoreşa ku min bi nîvî kirî baweriya min hê ku jin derxê bi serî. Em ê wekî jin him di siyasî de him di di nava partî de him di proja Rêveberiya Xweser de û proja Netewa Demokratî de ku em e rolekî seleke bilîzine ku hetanî em kanibin tiştê ku Rêber Apo di manîvîsto de dibêje em li erdê pêk bînin û em bi gelê xwe bidin naskirin. Yanî azadî tê çi manê? Azadî tê çi wateyê? Siyaset tê çi wateyê? Çima yanî hiştin her tim siyaset li serî jin bikin û me jî wekî gelê Kurd û wekî proja netewa demokratî me bê siyaset bihêlin û em dibînin jî niha di vê merhelê de dixwazin her tim bi şer çareserî bibînin. Lê em û em dibêjin ti carî şer bi çareserî dervayî siyasetê Şer nê sekinandin heger tu siyaset nekî. Pir rehet em kanin werin li ser tewlerûnen em nîqaş bikin. Em rojevê heyî çima hîro 14 salên di şoreşê de her darê Sûrî ber ve aloziyekî pir xeter tê û ê ku bibe pêşeng ji vê şerê heyî re û ji çareserî re û û vê merhela şer vegerînê aşêtî him banga seroketî û him jî em î wekî Partiya PYD'ê ku em bibin pêşengên vê şoreşê Ku rastî jî em kanibin hîn li tevahî dinyayê dengê xwe bela bikin û em hebûna jina pê bidin naskirin. Ji ber hîro me dî çawa li Rojhilatî Kurdistan bi slogana Jin Jiyana Azadî ku şoreş ewqasî mezin bû, ewqasî xurt bû ku hemû jinan dengê xwe Bi vê sloganê hêviyên pir mezin tê dadîn û tiştê li ser me dikeve jî em wekî Partiya PYD'ê em dengê xwe bigihînin tevahî dinyayê ku em jî li kêlek tevahî gelên Sûrî û gelvê derveyî welat bin ku heger em bi vî rihî û dawî de jî dîsa em dibêjin salvegera Partiya Yeketiya Demokratîk PYD'ê li tevahî malbatê şehîdan pîroz be, taybet jî li Rêber Apo pîroz be ê ku hîşt em Xewn û xeyalên hevalên şehîd pêk bînin û em her tim li benda eşqa azadiyê ne ku em rastî jî êdî di welatekî azad de jiyan bikin.